Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, Kurdin. Ew, Kurdin. Ez, tu, ew. Ez, tu, ew. Ew. Ez, tu, ew. Ew. He. Kuru çi ya? Azad. Çe halet? ki? Çi haleti? Ev çi şat dibêjî? Çi halê min e? Ew dibêjî. Ez, tu, ew. Belê. Ew gotmuş kuşke berderiye çi Ev din buya, din buya. Ez, Tu. tu, Ez. ew. Belê. Ew. Em, hûn, Çi halê bî? ew. Ha, Bêje. bawerê pirzana. Şer Ez, başa. şiyar bej xewkiro. Lê behsî. Ha, ez, yani ki, Azad. azat. Belê. Akıl kem he. Tu, Ez. yani bawer. Belê. Ew, binêre. Ew. Ew, Tu. yani Rojda. rojda. Başa çi bu ye? Ha, kuru ez, Tu. azadım. Azad yeri. Tu Diğeri. azadî. Belê. Tu, ki, Bawera. baweri. Ew, binêre. Ew, kiye, Ki. rojdaye. Başa. Herî. Tu kî? Ha, navê min azade. Navê te azad e. Çi bu ye? Navê te çi ye? Çi ye? Bawer e. Ê bisa bisa. Naxwe navê min Rojda ye. Navê wê rojda ye. Kurum. Em, yani em her sê, em çi ne? Kurdin. Belê. Ne bawarım ne? Sadece bêje. Ez, tu, ew, em, hûn, ew. Ez, Ez. tu, ew, em, hûn, ew. Asman, teyr, baran, Kurtu tu, nefes. ew. Kabisa bisa. Ne başa îro. Ez, Ne başa? tu, Ez de tırsın. ew, Kam dev jê berdi. em, hûn, ew. Ez, tu, ew. Cara pencemine tu dibêjî kuru çipkim ne? Besa, Ez tu ev. Çi bu ye? Dikkat tu bêje. Ez tu ev. Bravo, bravo. Hun. Ana. Bijî ji we re. Dilê çawan baş fêr bûn? Ya ez Kurdim. Aha. Tu Kurdî. Ew Kurda. Ew ne kurde? Belê Kurda. Beliye. Tu Kurdî. Erê ez Kurdim. Ji te bawer nakî bawer. Bawer nakî keyfa wî ye. Ev çi ye? Ew Kurd e. Ez çi mi? Tu Kurdî, Em çi ne? em Kurdin. Belê. Rast e? Bijî ji we Kurdin re. ya. Bijî. Te dît ne zehmet bû? Pır bi zahmet. Pir hesana. Baş e. Xava min çû. Paş ve nayê. Vay. Müsaade ye? Dîsa Belê. devam dike. Hava fer, hûn fêr bûn? Baş ez herim Hûn dersa. dikarin bişin, belê. De hede bi xatirê Her wa. her. Xava min tê. Ew. Vay. Tu jî bez ji xewêra başî.
Kuro berda karimne özesi beherim serkari xwa xewa min tê bo. Niha jî em ê cînavan fêr bibin. Cinav. Sebze. Na, ne sebze. Meyve. Cînav. Ne meyve jî. İçiye. Cînav. Cînav yani ez, tu, ew, em, hun, Ha, jinav. Kuro ne na. jinav? Cînav. Ji bo çi? Cinav. Ji bo çi em ji wan re dibêjin cînav? Hûn dizanin? Belê. Nav. Ji ber ku Cinav. mesela navê te azad e. Navê wî yazad. Navê te jî bawer e. Bawere. Lê ez dibêjim tu Kurdî. Gava ku ez bi te re dipeyivim. Ez nabêjim bawer Kurd e. Gava ku ez bi te re dipeyivim, ez dibêjim tu Kurdî. Yani tu dikeve şûna bawer. Ew peyvên ku dikevin şûna navan, em ji wan re dibêjin cînav. Yani cihê navan digirin. Tamam. Te fam kir? Ja tu dikarî cînavên Kurdî yek bi yek bibêjî. He. Ka Dikarî. bibêje? Ez, tu, ev. Bes e. Yedik Na. tu beje. Ev kesên yek hejmar bûn. Hûn. Ew. Du grup hene, kesên yek hejmar, kesên pir hejmar. Ha. Ji bo kesên yek hejmar em dibêjin ez, tu, ew û ji bo kesên pir hejmar jî em dibêjin em, hûn, Ev. ew. Baş e. Ez. Tu. Ew. Ez. Tu. Ew. Ev. Ez. Tu. Ew. Ev. He. Kuru çiğ ya. Azad. Çeki. چه حالتي اف چی تدبیجی؟ چه حالی منه؟ Ev dibeji. Ez. Tu. Ew. بله Ev gotmuş kuşka berderiye çeşi bu. دین بویا دین بویا Ez. Tu, Tu. ez, Ew. بله ev. Em. Hun. چه حالی بیا؟ Ew. Ha. Ha beje. Bavarê pirzana. شر Ez. بشه Şiyar beş xewkuro. لبحث Ha. Ez. Yani ki azad azat. بله Akıl kem he. Tu. Ez, Yani bavar. بله Ev. Binere. Ev. Ev. Tu. Yani رجدا rojda. Başa çi bu ye? Ha. Kuru ez. Tu, Azadım. azad yeri. تو Diğeri- azadi بله Tu. Ki. باورا Bavari. Ev. Binere. Ev. Kiye. Ki? Rojdaye. Başa. Heri. تو کی؟ Ha. Navê min azade. Navete azade. Çi bu ye? Navê te çi ye? Çi ye? Bavarê. بسبسه نخوا ناوی من رجدایه Navê wê rojdaye. Kurun. Em yani em her sê em çi ne? کردن کردن. بله Ne bağırım ne? Saç beje. Ez. Tu. Ev. Em.
هون أو أز Ez. تو أو أم هون أو أسمان طير باران نفر عور كبس Ne başa İro. أز Ne başı? تو Ez de tırsın. أو Kam dev jebird. أم هون أو أز تو أو Cara pencemine tutu bezi kuru. Çıpkım he. Besa, Ez tu ev. Ve çıbuye. دكاتو بيجا Ez tu ev. Bravo, bravo. Hun. Ana. بيجي جوارا هذي تاون باش فيربون Ya ez Kurdim, Aha. tu Kurdi, ev Kurda. Ev ne kurdu? Belli Kurda. Belli. Tu Kurdi. أري أز كردم Ji te bawer nakî bawer. باور ناكي كيف أوية Ev çiye? أو كردة Ez çimi? تو كردي Em şine? أم كردن Belli. Rast e. بيجي هون كردن جوارا يعني. بيجي تديت نزح مدبو Pır bir zahmet. Pir hesana. باشا Havamın çu. Taş var ne? Vay. Müsaade de. Disa Belli. devam dike. هوا فر ونفيربون Baş ez herim der وندكار sabah. بشن بله بله De hadi bxatiri wa. Her. Havamın te. Ev. Vay vay. تجي بس خبرها باشي Kuru berde karimne özesi be herim serkari ha havamın te bu. لو تكات خونا مجلو ايش درا برا برا دي هر شحال يا هر از هرم جم هر بيد از بخيلم هر والله ما هم يقرا خرب قاويش خرا لسكان بلزم بريمي Kurdi dizani? Dersen Mane Kurdi hebûname ye. mani me ye.